Dirustkirina qefesan pênc sal e bi pêşeya xwe zaniye. Rojane û digel elindekanî dirustkirina qefesan têkelî destên wî dibin. Digel bilindbûna dengê kewan, du ji zaroyên Seîdî li hêviya hindê ne. Bi firotina qefesan, dahatekê bi wan misoger bike û xêrê ji mandîbûna wî werbigirin. Qefeza wan em dikin şixulê mehka wan em dikin bêje yek niha nakirê pere li dev xelkê nîne û em jî me bes wek gotî debara jiyana xwe rojî rojê re min dikin û hewa yanî têra rojê jî nake şixulê me qefez in van tara çê dikin van regeha çê dikin. Bes ma fîsibîl debara rojê biqedî. Qutabiyê zankoyê ye û li kempa Çemişko dijî. Xêzana wan pênc kes in. Bêkarî mezintirîn derde xêzana wan vegirtî. Di tabloyên xwe jî de amajê pê dide ku li gemiyekê siwar bûne. Nizanin çarenivîsê wan berev kî ve çin. Ez talibê Zankoya Zaxo bûm ê derûnasiya giştî. Bi rastî piştî em kuliyê xelas dibin me jî divê em karekî bikin em jî pî salek dî çilo kuliya xwe birêve bibin em jî şûlê xwe pî bikin meîşeta xwe pî bikin em jî rismê xwe bikin meanetê xwe digihîn xelkê. Awareyên Kurdên Êzdî tûşî rewşeke dijwar bûne. Li gor amarên Qaymiqamiya Qeza Şingal, 85 sedê awareyên Şingal parêzgeha Dihokê bê kar in. Ew jî rastî dikeve erkê destûrî dikeve ser milê hikûmeta îtîhadî de. Heke ev awara bê kar in û ça îlaceke wan bibe. Ji ber vê kêşî me daxwaz kir ino ev rêje bi çi şêwekî bi çi rêkekê bête kêmkirin. Sibê heta êvarê fêkê şixulin. Xwedê ku li gelek cara em heqê xwe pê nagirin. Yanî were zibêr me te zipsiyarekê ve şixulim heta êvarî. Xwedê wekî li heqê xwe pê nagire. 80 sedî alema bê ratib e. Vêca evê bê ratib heke 5000 kurke de bê nabe wî her 5000ê xwe serif bike. Çunku heke serif kir nîne li balê, namîne. Muşkila pere nîne. Yanî meîşet zehmet bûye. Şol nîne yanî tu tu te vê amil nehate vê tu hezar amilî dibît 5000 e şol bes divê şol bike şol nîne. Gelek ji xelkên me 600 700 hezarî dişixulîn niha mehê bi 100000 dînarî wî dişixulin û diradîne jî 100000 jî bi dest nakeve jiyana zarokê xwe di rojane derbas bike. Li parêzgeha Duhokê 14 kempên Kurdên Êzdî hene. 360,000 kes di nav de dijîn. Piştî pênc salên awarebûnê, bêkarî mezintirîn derd e. Kurdên Êzidî di nav kempan de vegirtî ku li gorey amaran ji her deh kesan du ji wan kar dikin, heştên dîtir bêkar dimînin. Yûsif Musa Rûdaw, Zaxo.